Guhdarên delal, di roja 22 Nîsanê salvegera rojnamegeriya Kurdî tê pîrozkirin. Rojnamegeriya Kurdî bi Rojnameya Kurdistan dest pê kir. Rojnamegeriya Kurdî 121 sal berê li Sirgûniyê di rojeke weke îro de di 22 Nîsana 1898 de paytextê Misrê li Qahîrê bi navê Rojnama Kurdistan dest pê kir ya ku ji aliyê Miqdad Mîdhat Bedirxan ve hate derxistin. Rojnama Kurdistan tîpê erebî derkete ser saynaya dîrokê. Rojnameya ku şêla Miqdad Mîdhat Bedirxan ve dihate derxistin, ji ber zextê Osmaniyan piştî hejmara şeşan şêla kurê Bedirxan yê din Abdurrahman Bey ve ji nêvayê veşana xwe domand. Hemû hejmarê Kurdistan tevayî kurdî bûn, hin jî kurdî û tirkî bûn. Û ji ber meniyên siyasî û ji ber qedexekirina cihê çapkirina rojnameyê gelek car dihate guhastin. Hejmarên yekê heta pênca Kayîrê, şeşa hetanî nozda li Jenêvayê, ji bîstê hetanî bîstîsiya careke din Kayîrê, hejmara bîstçara Londonê, ji bîstpênca heta bîstneha li başûrê Îngilîstanê û hejmarên 30 û 31ê dîsa li Jenêvayê hate çapkirin û veşandin. Piştî Mîdhet Bedirxan Beg, Evdirehman Bedirxan Beg xwe da bin barê derxistina rojnamayê, di 47 meh û 22 rojan de Sirgûniyê di rewşeke dijwar de 31 hejmar hatine veşandin. 13 Nîsana 1909 salê de Rojnamaya Kurdistan ji aliyê dewleta Osmaniyan ve hate girtin. Miqdad Bedirxan bi xwe sedema derxistina Rojnama Kurdistanê bi vî awayî dide diyarkirin. Li dinyayê li gelek gund û bajaran de dibistan û rojname hene. Bûyarên li dinyayê diqewimin di van rojnamayan de têne nivîsîn. Lê mixabin Kurd rojnamayekê bêpar in û nizanin dinyayê de çi diqewime. Loma deriya Xwedê de min ev rojnama han nivîsî. Bi îzna Xwedê ji niha pê ve di her 15 rojan de ez ê rojnamayekê binivîsim. Min navê vê kiriye Kurdistan. Di vê rojnamayê de ez ê qala qenciya zanyariyê û tê gihîştinê bikim. Li ku derê mirov fêr dibe, ku derê xwendingeh û dibistanên qenc hene, ez ê nîşanê Kurdan bidim li ku derê çi şer dibe, dewletên mezin çi dikin, çawa şer dikin, ticaretê çawa dikin. Ez ê qalan hemiyan bikim. Çawa min got gudarên delal, Rojnama Kurdistan rojnama evlin e dîroka kovar û rojnamên Kurdî de. Di tevgera rizgarî û azadiya miletê me de Rojnama Kurdistan û kovar û rojnamê Kurdî ye mayîn roleke mezin lîstine, dilîzin û hê jî wê belîzin. Ewan nikarin vê hejê cida bin. Hejmara evlin de Miqdad Beg Bedirxan banga gelê Kurd kiriye ku zarokên xwe bişînin dibistana welatên der bidin xwendin piştgiriyê bidin. Daxwaza wî boy milet pir in, di hejmara rojnameyê ya Sisya de ev dinivîse. Mirov çiqas miletê xwe hez bike dîsa jî ber nezaniyê ev nikare ji welatê xwe re qencî bike. Rojnama Kurdistan rojnameke çandî û edebî bû. Tê de efrandinê klasîkê me yê mezin Ehmedê Xanî, Hecî Qadir Koyî yê vayîn dihatin çapkirin. Di warê pêşketina zimanê Kurdî de rojname roleke mezin lîstiye. Radyoguhdarên delal herwiha çawa min va pêş de agadar kir, roja 22 Nîsanê wek roja rojnamegeriya Kurdî tê pîrozkirin. Ji sala 1967 wekî destpêka rojnamegeriya Kurdî hatiye qebûlkirin û herwiha vî awayî jî tê pîrozkirin. Cê dilşadbûnê ye wekî Kurdistana Azad bi gelek çalakiyan vê roja giring û bi xwedî naverokek taybet tê pîrozkirin. Li Hewlêr, Kerkûk, Silêmanî, Dihokê, hemû deverên Kurdistanê û dervayê Kurdistanê jî ev roj bi gelek çalakiyan cuda tê pîrozkirin. Her çende îro bi sedan rojnamayên Kurdî û televîzyon û radyo û malperên elektronî hene û em bawer in paşerojê de wê hê zêde bin û em hêvîdar in ev bîranîn bibe sedema pêşxistina rojnamevaniya Kurdistanê. Em jî rojnamevanê malpera û radyoyê re teze hemû rojnamevanên Kurd yên ku ji bo karê xwe yê profesyonalî şehîd bûne û herwiha serkaniya rewşenbîriya Kurdan Bedirxaniyan ji bo vê bûyara girîng careke din bi bîr tînin û bi salvegera rojnamegeriya Kurdî hemû rojnamevan û kedkarên çapemeniya Kurdî pîroz dikin. Veşanê dane radyoyê Riya Teze. Hişyar bûmay, bêxas û bêşar bûmay, Ling terkî lêvên zuhay, xwezil dîsa zar bûmay. Ling terkî lêvên zuhay, xwezil dîsa zar bûmay. Sibê zû hişyar bûmay, bêxas û bêşar bûmay, Ling terkî lêvên zuhay, xwezil dîsa zar bûmay. Ling terkî lêvên zuhay, xwezil dîsa zar bûmay. Çawa berx bêzar bûmay, bêmal û bêpar bûmay, rihî sadetî can, xwezil dîsa zar bûmay. Rihî sadetî can, xwezil dîsa zar bûmay. Çawa berx bêzar bûmay, bêmal û bêpar bûmay, rihî sadetî can, xwezil dîsa zar bûmay. Rihî sadetî can, xwezil dîsa zar bûmay. Hezbê kulê swar bûmay, ji ciyê berwar bûmay, bi mama bêdeng bûna, her tek tenê zar bûmay. Bi mama bêdeng bûna, her tek tenê zar bûmay. Hezbê kulê swar bûmay, ji ciyê berwar bûmay, bi mama bêdeng bûna, her tek tenê zar bûmay. Bi mama bêdeng bûna, her tek tenê zar bûmay. Ramusanek tedamen Edini tigihamen Kaver padişahamen Dil hoş bike bidini. Ramusanek tedamin Edini tigihamin Gawer padişahamin Dil hoş bike bidine Ezim memedi zindan Gireydayi bendan Cübügremu mufundan Var derhanem düzine Lelezine Lelezine Var derhanem düzine Lelezine Lelezine Var derhanem düzine Var derhanem düzine. Tenê ez te dixwazim Di ber te da ku razim Bilind û serfirazim Ez ê çikin bêjinê Tenê ez te dixwazim Di ber te da ku razim Bilind û serfirazim Ez dê çikim bêjinê Feradimi stûrim Li ser çiyan dizûrim Ji te çi qasî dûrim Dîdil jî şêrînê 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 Dîdil jî şêrînê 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 Dîdil jî şêrînê Dîdil jî şêrînê. Lelezine, lelezine, War derxenim tüzine. Şerine, şerine, Didil dijî şerine, War derxenim tüzine. Didil dijî şerine. Guhdarên ezîz, veşana me îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wî nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.